wa lê dinêrê. Dibînê eger pêşmerge werin bibin hevpar ji ber bergirî mecbûr e projeyê siyasî jî qebûl bike PYD'ê. Yanî ortaxa ji xwe re qebûl bike. Yanî hevparî qebûl bike mabênê ENKS'ê û TEVDEM'ê. Yanî ew projeyê siyasî yan lihevkirina dahokê herê serî. PYD heta jê werê qebûl nake ku hevparê xwe hebin li Rojavayê Kurdistan. Rojavayê Kurdistan ji xwe re wek şikartakî dibîne û xelkê tê de dibe giştî alîkarê PYD bin û layêngerên wê bin. Ji wê bîtir PYD pêş xwe nabîne. Lê ev dîtina PYD'ê di pêşerojê projeyê PYD'ê de li cem me em dibînin winda li ber çavê me da xuya kir ku YPG nikanbû bergirî li Kobanê bikira, her wiha nikane bergirî li herêmên din jî bike eger daiş Ceddî êriş bike li ser kîjan herêmê, PYD nikane li pêşî bisekine bi tenê eger xelk jî nevêra be. Ew mesela carekî dîn tekîd kir, tekez kir li ser ku daiş bi çi hawî ket hat kete Kobanê ew Kobanê ku rizgar bûyî û di bin destî YPG, hêzên YPG û eşayîsî YPG de bi bi dehan hêzên terorîstên daiş hat kete Kobanê û bi sedan xelkê me şer jî kirin û birîndar kirin.